Abdullah Aslan, doğru haber. Canê xwe kirin qurban. Eyda qurbanê qediya, divan rojê pîroz û bimbarek de jî yên ku ji bo Müslümanan hem rojên ibadet û hem jî şahiyê ne qetliamên li Filîstîn û Xezeyê nesekinîn. Li gor xebera wefaya Ajansa Resmiya Filîstînê, hêzên Siyonîst êrişê kampên koçberan ên Nuseyrat û El Bireyc, bajarê Xezeyê Dêr el Belah û Refahê kirin. Di êrişan de 17 kes şehîd bûn û bi dehan kes jî birîndar bûn. Yani Müslümanên Filîstînî di cejna qurbanê de jî ji Xwedayê mezin re canê xwe feda kirin. Weka Yasîn Bürüyan, Hesen Gökyüzan, Ehmed Deqaqan, Riyad Güneşan ku di eyda qurbanê de canê xwe feda kirin. Ev her tim Musa bûye. Ji Hezretî Adem heta Hezretî İbrahîm ev serpêhatî û merhele heta îro tu carî neguheriye. Yên ku ji bo daw û doza wî canê xwe feda kirine û yên ku ji bo put û senemên xwe li qurbanan digeriyan her tim hebûn. Mücadeleya di navbera heq û batılê de tu carî neguherî û nesekinî. Îro jî wexta me cejn û şahî dikir, Filîstîniyên mezlûm dayîna canê xwe didomandin û qurban dibûn. Çerxên nîzama ku ji teref şeytan ve hatiye damezrandin, her dem êş û jana ku dike dilan domand. Filîstîniyan ji bo muqeddesat û hêjayê xwe canê xwe feda kirin. Digel ku ne diyare ka kî bibe qehreman û mêrxasên ku wê vê hovîtiyê bisekinînin û dîrokê binivîsin, mücahidên Xezeyê jî hewdan destanekê binivîsin. Ji ber vêyekê dema ku Xezeya berxwedê baskê xwe ber bi azadiyê vevekirin, cîhana ku di esaretê de dimire, mîna ku hêz û taqeta xwe wenda dike bû çavkaniya cîhên dîşeyan. Nesla ku nefesa wan dibin perdeya zilletê de hatiye çıkandin, êdî tu rewşek nemaye ku hêviyê bide. Ji ber vêyekê mirov dipirse, gelo em rojên ku sunnetullah êdî tê tetbîq kirin dijîn, her rewş ji vêyekê îbaret e. Wê demê felaketa herî mezin ji bo kesên li vê cîhanê dijîn, ev yek e. Bêkarî, xemsarî, beradayîbûn û gêjbûna ku ji aliyê ateîzm û îlhadê ve pêkatiye mirovahiyê dikşîne nava bêmanebûyîneka mezin. Li hem ber qetliamên ku li kêleka wî tê kirin bêxemsar e, eleqeyê nîşan nade, rewşê bi tevahî li gor xwe dinirxîne, bi vî awayî jî ji hemû nirx û hêjayê xwe wê dûr bikeve. Belê, cîhan di vî awayî wê rê negire. Divê insaniyet ji nava vê fitlonekê riyek derketinê bibîne ku ev çareserî jî elzem e. Ger niyeta wan kesên ku dibêjin her tişt ji xwe çêbûye û rojevê bi vî awayî neguherîne, ji xeynî balkişandina li ser ciyê ku insaniyet dimire, divê tu xema wan tu nebana. Ev kesên ku bi dere wan dibêjin şerîet bila sebeb dest û tiliyan jê dikin, gelo çima li hember muhîbên şerîeta Muhemmedî yên ku dest û lingê wan tê jê kirin bêdeng dimînin. Divê insaniyetî bi duristî tev bigere. Îro jî cesedên Müslümanên şerîetxwaz ên Filîstînî yên ku bi esîran muameleyên gelek baş dikin, ji insaniyetê re bibe îberet û dersek. Lê ev kesan bi bombeyan ji hev tên perçekirin. Îro şîrk, siyonîzm, bederên zarok û pîrekan perçe dikin, gelo hûn çima vêyekê nabînin. Ey zirzopeyên ku li ser şerîetê niqaşan dikin, beriya her tiştî divê hûn îzaheta vêyekê bikin.